Xwediyên pez ên li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji ber pêla hişksaliyê ya giran a ku îsal li herêmê ji ber kêmbûna baranê çêbûye, rûbirûyî zehmetiyan hatine. Kêmbûna baranê û bilindbûna pileya germahiyê bûn sedem ku rûbera çêregehiyê û jêderên av û êm kêm bibin. Xelkên kantona Cizîrê jî ji ber vê rewşê bigazinin. Welatiyê bi navê Fener Xalid diyar kir ku Ji ber kêmbûna êm û avê, ew neçar ma hejmareke mezin ji sewalên xwe bifiroşe. Yanî hûn bi xwe zanin mûsim tune bû û tehde gelkî li me hat ke nisbê ji ji aliyê iqtîsadî dê ke ji aliyê heywana dê. Yanî par 50 heywanê me bû ana îsal ma 30. Û yanî çilo yê ka biha yê û elef biha yê tiştik nayê kirîn. Yanî îsal em heywana dibin sûkê jî heywan nayên firotin. Ber ku in û erzan e û elef biha yê. Xwedê wana em nan hûr dikin û em didin pezê xwe. Ka û em nan dênê. Yanî elef biha yê û misim tune bû tiştik tune îsal. Heywana şînkayî nexwar. Yanî gelek jê ew dibêjin kurm war çêdibe, nexweşî war çêdibe. Û şînkayî nexwar xwîna pez nexeyirî nexweş dikeve tim ka ka nexweş dikeve kurm war çêdibin. Yanî ji heme alî dî te'del me hatiye. Her wiha welatiyê bi navê Ebdullah Hemê bang li Rêveberiya Xweser kir ku bi wan re alîkar be û pêdiviyên pêwîst ji bo sewalan ji wan re pêşkêş bike. Mentiqa me giş ezmak hatî ser me. Em dixwazin ku îdara zatî ji vî miletî gişî miqate bi musaedakê me re bike ji bo em karibin xwe û heywanê xwe xwedî bikin. Heywanê me biqele hevalo û em di gelek kêmaniya de ne. Xwedê musaede me re nabe. Yene heywanê me nexweş dikevin. Heta dextorek tê vî dirman tînî ji me re dirmankî fasidê. Heywanê me bêtir nexweş dikeve. Heywanê me îsal qeliya gelî hevala. Yani tu dinêrî çêlekê me rehet in, heywanê me rehet in, tenê ji nifşkê ketin mirin û çû. Em textora tînê textor dibê wela ev derman e, em çawa bikin? Em hêvî ji we hene hûn musaedê vî miletê xwe re bikin. Em gelkî di ezmak pîze ne gelî hevala. Ji ber hişksaliyê û kêmbûna hilbirîna çandiniyê ya îsal, buhayê êmê pez û sewalan pir zêde bûye. Vê yekê hiştiye barê sewalkarên herêmê giran bibe ku neçar bibin hejmara pez û sewalan kêm bikin.